Cimat gundekê gencek hebî heş keçekê dikir. Gote bavê xwe baba here bo min filan keçê bixwaze ez zûr heş pê dikem ez aşiqê filan keçê me. Babo gotê temam dê çim bo te xwazim. Bab çû xwast wextê çû keçik dîte Bab aşiqê wê keçê bî. Bab hate mal da, gotê kurê min ew laîqê te nîye, ew laîqê min e. Ew dê bîte bo min, ew te biya nebîte bo te. Wextê we gotî kuru babi minaqaşekê zor mezin kir, lêk cure çûn. Pişingê got em dê çi kin çi nakin, em dê mesela xwe bine lalê zanayekê. Çûne lalê zana, zana gotê, gotê em her dikete heş kiçekê dikin, vere bo me çarekê dikin. Zana gotê edê çim dê berike mêkanê ka ew çi kiçe ya kur bab hejî biketin. Zana çû berikirê, zana gotê ew kiç laîqê hingo her dikanî ne, ew îla laîqê min e, Ka ew keç bîte bo min. Wê guhê her sê ketin lêk cira çû. Wextê her sê ketin lêk cira çû ya Rabbî em çi bikin çi nekin mesele xwe bire lalê valî valî wîlayetê valî wîlayetê gotê ez ê çim berikemê kanî ka ew çi keçe hînk her sêk Lêk cira çû. Walî çû kiş dît, walî gotê, gotê ez walî wîlayetê me ne kêra te têtin, ne kêra te têtin, ne kêra te têtin, kêra me têtin. Ew laîq e îlo ku bîte bo min. Vê goyê her çar lêk cira çû. Gotê em dê çi kin, em çi nakin, em dê mesele xwe bene rolê wezîr e. Wezîrê Sultana. Wezîrê Sultana. Çû bira lolê Wezîrê Sultana, Wezîrê Sultan gotin ez diçim berke mêwê kiçe. Kanê ka ew çi kiçe hînk heme heş pê dikin, hînk heme ser wê kiçê cire diçin û minaqeşê dikin. Wezîr çitin bînêtin, wezîr lê aşiq bîtin gotê Laîqê hingonî ne, îlo te biyo bîte bo wezîr e, ew keçik laîqê wezîrê ye ku bîte xanima wezîr. Wê ku wê eynen ew heme lê cira çin. Vê seferê bene lolê sultan e. Sultanê memleket e. Sultanê memleketê gotê Gotê ez dê çim berke me wê keçê ku ew çi keçe ya hînk heme dû kevin nebîte bo êkê şengû jî. Sultanê memleketê çitin kiçit bînîtin, sultanê memleketê aşiq bîtin. Dîn bîtin, aşiq bîtin. Bêştê nexêr ew keç îlla te biya bîte bo sultana. Kiçik bêşte wan Mo hîn çi ken hîn çi naken? Ez dê bazim hîn berne dû min da. Berdene dû min da. Kîş kêt hingû gehî te min, ez dê bi me bûva. Bazîtin, bazîtin, bazîtin ewe te heme nogehne kişkê kiçik jî bi wan te tabkekê kulîtin kevtine vê kûrkê da. Kûrkekê mezin kulît ew e te hemû dikene kûrkê de. Kiçik bêjîtin ez dinya me dinya. Hîn jî însan in. Hîn kemi dûmahîka wê dinyayê hîn dê çine kûrka de. Ew kûrik jî çine qebre. Ew kûrik qebre gel cimata ezîz. Ji cimata qedir qîmet heqîqeten ewil ez bi nefsa xwe dibêjim paş bi nefsa bi û hemiya dibêjim. Em hemî du dinyayê kefti, yê dunya dinya kefti, dunya dinya kefti. Me haş axiretê nemaye. Me haş îbadet, me haş taet nemaye. Heta em kewne kûrkê de. Kewne qebrê de, gan kene qebrê de êca dewî em dê hişyar bina. Îca muhim e hêşta em negehine qebrê de, hêşta em neşine ber dilûwanê Xwedayê Teala, em hişyar binewe, em bêhne ser hemdê xwe, em bêjin Rebbê Alemê em ê xelek re bo ebdînî da îbadetê bo Rebbê Alemê bikin. Yanê ew dinyaya fanî ye dihê çîtin. Wel axîretu xeyrun we ebqa. Axîret xêrtir e û baqî ye. Dewam e. Dê dewam ketin. Ema dinyawa dihêtin dê çîtin. Êdî 20 salî, 30 salî, 50 salî, 70 salî, 80 salî, 120 salî, 150 salî êdî her neferek dê key çîte wê korkê de. Êca bi hindê Xwedayê Teala me tamayê muhafaza ketin. Tamayê dûr pêxîtin. Rebbê Alemê hişyarbînê nisîbê me biketin hêşta em neçûne wê tabkê de em neçûne wê korkê de Rebbê Alemê hişyarbînê nisîbê me biketin. Şewa hingû ya eynî xêr bîtin Hîwiya dua me hîn ji bo me dua bikin înşallah em dê bi hûn ku dua kin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve aleyna aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.